Hêzên sînorî yên rêjîmê, kasibkarek kuştin û kolberek jî birîndar kirin. Lî roja aniyê, 24 çiriya pêşîn, hêzên hov ên sînoriya rejîmê li devera sînoriya kanî sêvê ser bi bajarê banê li mevdaya nêzik ve û bêya gehdar-kirîna berê, tege li maşîneke kasibkaran kirin, ku li encamê de ajotvanê maşîneyê xelkê gundê bil ve û rûniştiyê bajarê banê bi navê İbrahîm Pîranzad, temên 32 salî ku bavê 2 zarokan bû, hate kuştin û kolberek bi navê Şaho. Ku gelek zaniyerî li ser netine baskirin ku kelkekî derê ye, bi dijwarî birîbdar bûye. Peka rapora tora mafen mirovî ya Kurdistanê, maşîna wan kasibkaran betal bûye û tî alavek li maşîna wan de nebûye û piştî vê bûyerê, malbatên wan termê vî kasibkarî digel xwe bo deriyê fermandariya vî bajarî birîne û nêrîzayetiya xwe li vê derhekê de danê xuya li hêzên hov ên intîzamî û bi kincên medenî rêgirî ji kombûna wan kirine.